Çi çê dikin? Em şemboreka çêdikin. Em dibên şemborek li vir dibê patîle. Wala em jî dibên şemborek. Bi Xwedê dibim qey qismetê me fire ye yanî tu carê em tiştê werê xweş rast nehatin vê carê van lê rast hatin hûn şemboreka çê dikin. Ev ya ji bo firabînê ya ji bo şîvê ye? Ji bo firabînê ye. Em ê niha çêkin û bixwin. Erê. Em ê jî bixwin ne? İnşallah inşallah. Hûn ê jî. Ne ji bo tişkela min em bê tu xweş çêkirî xweş çênekirî. Wallahî nizam ya qismet artık hûn ê hûn ê bêjin nizam. Me beğenmiş kir hûn ê bixwin zaten. Na ma va em ji vir de lê dinerin çila me derê ye. Afiyet bi ji we re inşallah. Nav xêr? Navê min Wetfa. Em bêjin heciyê li vir ana hûn sê kes in. Keçika xweşik jî virayê û kîn kîn em karin bidin nasî. Wallahî em mêvan in. Em ji Edena hatine. Heylo tu mêvan in tu hatî şîvê çê dikî. Bi firabînê çê dikî. Em çê dikin. Em herin ku em karê şîve xwe çê dikin. Ya ma gerek mezûbanê we çêkirana ya ma. Ferq nake ji me re ferq nake. Îro em hatin vê de em ji mezûban tê hesab. Erê. Em herin ku em karê xwe dikin yanî em şîva xwe çê dikin. Hûn ji Edenê hatine. Erê em ji Edenê hatine vê derê. Hûn hatin mêvanê kê? Em hatine ma mêvanê Yani çî we ne? Heyat, Heyat. Heyat çî we ye? Mala metka me ye. Mala meta we ye hûn hatin? Vê de mala meta me ye. Kala ez borîne ez ber xwediyê malê jî herim. Merheba ji te re. Merheba serçava. Ji me her du aliya jina eciz ne? Na estağfurullah. Em pir mêvana hez dikin. E welle. E. Îcarê we îro got em ê şemboreka çêkin. E welle me hingî tirşik û birinc em aciz bûn. Hewa germ bû jî ama me mêvana xist ber şemborek em got em ji xwe tev diçêkin. E. Min ji wan got min got mêvan ma te dît mêvan lazim nekir ev we çawa lew dû kir te wan jî xist ber hevîr û çemboreka wan ji ber xwe da ya te got wela hûn ê werin. Wela abla got ez ê ji te re vekim got tu hazir ki got ez ê ji te re vekim ew şax dertêninik e aliyê min dikin. Ji ber ku ev kar kî zehmet e jî ne were yanî tenê kesekî hebkî nabe ne were. Pir pir zor e mesela ew vedike ez îçî wî tije dikim. Hundirê wê navkê wê. E. Navkî dadigirim û ew jî sor dike em bevdor çê dikin. Ev hevîr vedike, tu navika dadigirê, ev heciyê sor dike û ez ê jî bixwim. Înşallah em ê ana hazir kin Xwedê hez ke em ê tev dibixwin. Ev ya sar ger ê ê sar tune ye heciyê? Nan heye? Heciyê çavê wê lê heye nanê tisîm bidî yaw. Çavê te lê tu nanê tisîm bidî nanê o ev jî nanê sêlê na he ve nanekî dî ye. Ev ne nanê sêlê ye. He nanê rûnkirî ye. O qat qatî nanê qat qatî. He we hevîr li ser ew du werê qat qatî kirî û rûn kirî he. Ha ew jî qat qat. Wala germ e ez çawa bixwim nizanim veya. Wala ya bu nika bixwim. Pir pir germ e. Pir germ e. Germ e jî ez xwe dana xwe. Keko merheba. Merheba merheba Sabrem. Nav xêr? Nav Remzî. Kekê Remzî em hatin tu holikê rûniştibû. Karkerê we jî nan dixwarin lê çûn ser pembo. Îcarê me got em behsa karê we bikin serî de. Niha hûn li vir çi karî dikin? Em li vir hatine eşefa pembo dikin. Li nav giya diçinin, gurnik, tiştê em bê mesela ji bo pembo temîz bibe, ji bo üreticî xweş bibe. Ca me re ew ji me digirin, karê me sadece ev in. Ana hûn eşefê dikin yanî? Eşef. Ana eşefa wê qediya, ew ê re dîsa jî mesela 20 rê di meg diçûn ji bo bîçerê. Dîsa jî daskayî bikin. Çi bikin? Dasik. Yanî ew çi dikin weya? Ya bilind dibe, em ê dîsa jî bo bîr bavê ji bo neke biçerê nebe engel. Ew hûn dehsê dibirin. Navê wê ji bo wê dehsik e? Aynen, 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 eyn were yê. Ana bi vî şikilê em dewam dikin û way tu bînî karkera bana giçû nav erd zaten. Û ê giş gede ne. Yanî em bin ê mezin jî tê de ne û gede jî tê de ne. Û za karê wan zehf zor e wele. Ne hewce bê ji bo tu bînî zaten. Ma ana ana çend em bêjin çel 45 germayê ne wê derece? Ah, di binê vê orge 45 dereceyî de. Derkeve devê bin tavê 50 60 jî heye. Nav pembo de em bêje nemlî ye, daha bêtir germê tîne. Ha. Wex me ne were, di wex me germa zêdetir dibe bîna me rê diçike. Pir zêdetir. Walla hîn gelek re bina jê belkî em bê dikevin xwarê jî min gelek birine xestê zaten, heybet bi xwe jî wayî zane zaten. Nexweş ketine he? He, min eyn ser vî erdî du heb rakirine birine xestê, min birine serûn wan xistine ji ber germa diye min wan rakirine. Ê keko ez tişkî bibêjim ana çend karkerê we heye di nav pembo de? Ana 44 hebin. Ew hûn ji kîja gundî ne hûn giş mervin ne were tê? Em dirêjikî ne zaten em bê ji yani da doğrusu giş em bê aylak tê hesêb. Malbatek hûn. Malbat tê hesêb mervê me ne ayla me ne gundiyê me ne jê mesela. Yalnız em bê dora 20 hebakî 25 heb ê ayla min ji mesela ji soya min e. Ê dijî ew ji min in eynî sî dewşen ji min tune zaten. Tu ser serê wan e. Ev çend sal ev vî karê tu keko? Dersa vî şî dikim e. Ê hûn çend meh vî karê dikin, piştre hûn çi dikin? Ya mesela pembo qediya hûn çi dikin? Pembo qediya jê pêv re bena her kes mala xwe vedikev zaten. Ê pezê xwe. Tu çi dikî? Ey serwîsê dikim. Îja em me got me ber karkera diherin. Tê ji were em pev re herin ba wan. Hala min bê rewşa wan çi. Û em ê ev jî bipirsin. Em ê bên hala bêşter razî ne nerazî ne. Belê temaşevanê me îja em li holikê ne yanî ciyek ser erda ev ciyê lê dinin were bi texta çêkirin jêr divên holik. Em niha li wir in, em cem kekê Remzî ne. Em çaya me jî ber me em çaya xwe vedixwin. Em ê çaya xwe wexwe û em ê ber karker re herin mikrofona xwe dirêj wan bikin û rewşa wan bipirsin û wan birin bê navbera wan çawa yî. Cê merheba. Merheba ser çawa. Çawa in baş in? Baş in sax bin Xwedê emrê we dirêj ke. Em îro em îro hatin gundê we mêvanê we. Hatin ser sera hatin. Çavnê şi me gola bê gund çê yî çi tune yî. Îcarê em hal wextê te jî pirsin cem te çi heye çi tune ye rewşa te çi ye? Wala rewşa me elhemdullah baş e îdare ye yanî dinyayê derbas dibe û gund jî biçûçik e û qatişkî zêde pir tê tune û ji xwe tiştê pir derbas bûne wana çûne ewna Divê tiştê çûne dûne were. Were tiştê çûne de dû pir zêde çûne yanî dû dirêj bûne. Ber ku me dît qesra wê jî qesra wê dîrokî berê vir. Em negiyaştinê yanî zemanê wan de qesir hebû. Milet jî pir tê de bû yanî mala şêx tê de bûn ew bûn. Wek xanedana bû yanî. Navê gund ji hûr tê Heciyê. Navê gund ji vê ziyareta vira tê. Ziyaretik heye di vay di vê binya ava di vir de ye. An hûn çûne ya hûn neçûne? Na welê neçûne em ê bigerin. Hûn neçûne. Kar ji me re qala wê jî bike ew ziyaret çi ye, ha kê ye? Ez baş nizanim yanî hinek wer dibên dibê yanî siltanek hatiye vira layê wî li vir şehîd ketiye. Yanî şehîd ketiye miriye ça biye di xew de miriye ça biye nizam ya li gorî tiştê min bihîstiya pir kevne çimkî kes tarîxa wê pir nizanin her kes. Îcar dibê li ser wê Gozel Şêx lê bîye ha navê wê lê bîye. Gozel Şêx ji wir dihatî. Qîzikek jî li wir bîye dibê yanî du hebin ji xwe du mekan in. Dibê Gozelê ye navê keçikê Gozelê ye û navê lawû jî ez nizanim çi ye yanî. Ji ber bûye divê Gozel Şêx. Ziyaretê nav li vî gundî bûye. Ya ew ziyaret mesela hûn derenê ya wekî di kes tê. Ça ê ew tênê elewî tênê her sal. Elewî bû ya ji bo çi elewî? Ê ê wan. Pîrê wan bû gelo? Pîrê wan e herhalde. Yanî ez baş nizanim demek pîrê wan e. Ê wan pir tê de ne miriyê wan tê hene. Ê çi çax tên pir tên hindik tên ya jî hîn tên mesela? Tên. Tên van dera tije dibin roja Payîza tên, salê du cara tên. Payîzê û biharê tên pazdê adarê tên, bîstê adarê tên. Tên nigênik vedigerin ya dimînin mesela rok dir. Nan manê xwe dixwin, pezê xwe şerjê dikin. Ê ji xwe re mirîşka tînin, ê ji xwe re heywanê mezin tînin yanî çi tînin tînin ji xwe re şerjê dikin. Xwarina xwe çê dikin, dixwin û dimînin heya van wextana wan esir wan ku dinya xweş be, dinya nexweş be zû derin. Yanî hîn jî tên ne were? Her sal tên, hîn jî tên. Ê de baş e Hecî, em ê hêdî hêdî xwe di ber gund berdin. Me got em silav kelte bikin û va zarok jî dora te ne. Nav xêr. Hesen. Keke Hesen çawa der? Baş Xwedê ji te razî bim çawa ne? Bere sax be. Karê te çawa der? Wele kar germ e, dinya germ e. Te ev jî serê xwe girê dayê himî dinê germ nabe? Na wele were hênkayî xweş e. Hênkayî dibe. Îcar niha hûn çi hev didin? Ê wele manaka eşêfê dikin. Eşêf, eşêf mesela ev veya hûn hev didin? Ev vê giya ka radikin pembo pê gelişmiş dibe. Ha, pembo. Ev navê veya çi ye ev veya? Lablabok. Lablabok e he. Ha, çi girij jî ya. Ana a gi hûn hev didin navê dik tenê ev e ya na? Na wele ema ema giya kêm gişî radikin çi giyak nav hebe em radikin. Ê tehdêl bo dike gîha kîjanê? Lablabok ya wekî dinê? Gurnûk wele ê Gurnûk? Gurnûk kîjanê? Gurnûk vêya ye. He. Ew çima tehdêl bo dike ranabe çawa ye? Sert wele. Hişk e he? Rakirina wê tehdê. Erê. Ev îro çend hûn dixebitin? Ê wele ez bi xwe zîro hatime wekî ne vanê dine vana zû dikin. He tu nû hatiye. Ay roja ewil tehdeyî bi Xwedê. Ez zîro nû hatime. Çawa yî roja te çawa yî îro? Wele ne ne baş e. Ne baş e. Tu divê bibê êvar. Ama îşê zor e. Roja ewil tê dime divê awa rûyê dinerê. A ba saet ba saet ata saet çi hûn dixebitin? He pênca. Divê ama saet biba pênc ez biçema malê. Erê. Ev hevalana ez bawer im piçkî elimî ne ka bis ez bawer jî herim. Ev çend roj hûn dixebitin keko? Dora 60 rojî ye. Tu 60 roj dixebitin? Babo ê te tamam tu elimî ye ne were? Erê. Ê rewşa wî çi ye la ez ji we re bibêjim a Hesen. Wele îro durma wî ne pir parlaq e. Ê lê min xete min ha. Ne be. Çavê we lê ye. Nav xeta ket. Yek car na awa bizivîjin li dû xwe binerin bê hela bê rewşa wî çi ye dibi ku bikeve. Em jî didin pêşiya xwe. Ji bo ayê we jî ev. Erê. Ê baş e ez zêde we negirim em ê ber hevalê wekî din ê jî herin. Hevalê Uman? Abdurrahman ya Uman? Abdurrahman merheba ji te re. Merheba abî. Law te ev avêtî serê xwe û te ev jî avêtî serê xwe ne germ e. Na abî wele werê da baş. Wa. Yani ana tu divê ez werê min şaş e. Tê bişewitî wele. Werê min ne dişewite he? Ma ji xwe ez şewitem vana min şewitandî ber van riyê tu nabînî. Yani karê min jî ne rehet a ez ji we re bibêjim ez jî wer bi riyê min. Ez mirovkî gewrî boz im tu zanî min e çi reş bûm. Werê belê. Vana ji xwe reş in. Lê êm xwişkî bi min e ez gewrî boz im. Xalo werê. Rast rast. Alî min dike a. Ê çawa ye reşa te çawa ye? Wela bî îdare ye. Nava ê pir xweş va hersiya na ez bêjim. Ê xweş dixebite kî ye? Ji xwe ew nû hatiye. Nû hatiye. Wela ji viya ev dûr hatine. Ê çima ew li wir in hûn her du li vir in? Hûn ji wan xeyîdî ne ya wan berre we dayî? Sînor sînor pir tê de ya. He, ê karê giranê wê ye. Erê. Karê giran danî we he hersiya. Erê. Ê la ma we ev Hesen nexista vir rebeno hîn nû hatiye. Ew kes tune bû. Kes tune bû got kawre. Erê. Nekeve. Me bi berî ro bielimî îdare bike. Ê ma bielim bera dûr dî hêdî hêdî. Min Wa gotî mêvan im jî wela hûn tehdê lê dikin. Ê de hela îro jî debar bike. Sibê tê rewşa xwe min e sibê dûrî van a her. Dûrî karê giran ê wan a. Belê temaşevanê me hêja em ê na xatirê xwe ji we bixwazin û em ê ber hevalên din ê herin. Hela bê ka rewşa wan çi. Vê gavê xatirê we? Navê te Azad e? Navê te çi xwe xweş e Azad ya. Xweş e navê te? Tu jî diecibînî? Erê. Aha baş e. Tu benî jî dicû? Qirka te zuha nabe? Na. Wele. Pê em tî nabin. Pê tî nabin mal ne xirab merê benê cûcû merê tî dibe hayê te jê tu neyê. Na em tî nabin. Wele. Azad îcar te tiştik got te got dengê kê xweş e te got. Dengê Fatîme û Dîla xweş e. Ka li ku ne wan em ber wan derxistin. Ka hala hala min biv cem wan. Ka wer min biv ba wan wî ez wan nas nakim rûyê wan girtiye nizanim ka kî navê wan ew jî xwe vedişêrin ew jî direvin. Çawa ye rewşa we çawa ye? Ê nav we xweş dixebite xurt kî ye? Azad e divê. Û yê qels kî ye? Ew jî azad e. Na, ez ma daya pêşiya wan de min. Tu pêşiya wan? Ê wa te rê dan got ew e. Dewa dikin ha bira eva guş vê dan ez wa xeta wê ra ye. Wele. Pêşiya gişa de min. Ya Azad te got dengê wê xweş e dengê wê ne xweş derket. Wele dengê xweş e. Wa. Wele ne pivela nabêje. Keko tu wek Ez çawa bêjim wek patrona, wek midûra, wek tişkî disekinin. Tu serkar tu çî bî? Ez sûcî me. Ha te av digerîne. E karê rehetê te ye? Na. Ne karê rehet o. Wala karê te ne rehet e? Ya ji giştî zortir e. E ka ava te heye em jî tîbûn avekê me. Wala av a dawa zer bîn se jî. Te here bîne. Tu te peya derê te derê ku ji ku tîna? Ya derê ma jê nîjî sontaşê. Tu ji vir dimeşe heya wir û tu dîsê tê. Babo karê wî jî zehmet e. Çi çi ala bêje ala bêje. Av kelandî. Ava kelandî çi tîne? Av wariya ya bê ew çi av be min vebînî mecbûrî. A Heya tê jî heta tê jî dikeline. A cemlî tune ka a cemlî tu dolavê ancak tu ji wan re deba erebe vanê dondirme bînê bide ber bûz. Ê mesela li wir bûz mûz tune ama cemed tune tu bavê ji nav û mesela. Bûz tune. Ê wela wa gazina dikin divê germ e û divê di viya wî jî di em ava germ e dixwin. Ser serê te danekin ava te xwe miqate be. Na na ew tiştan tune. Na. Ê ma hûn çend bikin ê ji xwe re xenê bibe hênik bibe ji xwe. Ê ma li karê me javê ne me zer ji xwe re erin rûn bê. He. Li karê me. Ê de baş e ez dibêjim karê te jî zehmet e wele. Ka em wekî din ê merheba ji we re. Merheba sat. Hûn çawa ne baş in? Baş in Xwedê ji te razî bi dilma te şaya bê. Bera sax be. Xwedê zane hûn ê ji me strankê vêjin. Sekna we merê zane a strana yê. Erê em werênin. Wala her bijî ji te navê te xêr? Navê me Evîndar e. Evîndar Evîndar navê te jî pir xweş ê te? Kanîwar. Kanîwar wa navê wan her duya ji xweş e ez bawerim dengê wan jî pir xweş be û ka hûn ê ji me re kîjan stranê bibêjin. Em giş li we gudar dikin. Teme teme zalimê teme Heyrana wan çavên teme Bejin zirav rûkenam were Êvar bû hêviya teme. Ka em hêdê dî ber wan derin û hema em mikrofona xwe dirêjî wan bikin û em ê rewşa wan bipirsin. Merheba ji te re. Merheba. Çawa yî tu baş î? Wele baş im çawa ne? Bera sax be. Rewşa te çawa yî? Kar çawa derbas dibe? Wele kar xweş derbas dibe. Tu jê razî ye? E. Hênikî jî ne were û taba wê jî tune yê. Wele taba yê firê. Tu vê xweş î? Na xweş im ama çawa bêjim îdare. Karê mere yê ne were karê mere. Me mecbûr ê. Erê li vir mesela hûn dixebitin qene bê û êvarî hûn derin mala xwe cem dê û bavê xwe ne were? Erê êvarî derim cem bavê xwe wanî. Em derim malê. Navê te xêr? Edîbe. Edîbe te werê xwe girê dayî tu çawa bînê distînî devê xwe ji te pêçayî? Wele em elimî ne. Elimî hê. E. Ê te devê xwe ji bo çi pêçayî? Sê me reş nabe. Ji bo reş tu reş nebe? Na. Aa ji bo reş nebe a xwe hemet dike. Ê îro çend roj dixebite Edîbe? Wele îro pê şeş roj em tê. Tu jî nuh he? E. Ê roja ewil çawa bû anha çawa yê? Roja ewil te hede? Roja ewil gêja me diçûn gen. Wala tu gêj dibû he? E gêja me diçûn gen bû. Gen tu ana elimî hevkî baş. Ana elimî. Îro çend roj dixebitin? Wele vay du meh heye em dixebitin. E wele. Tu û zarok jî hene li ba te zarokê te jî hene? Çend zaro hene? Pê çar heb mirin lawikik û sê heb keçik mirin. Sê heb keçik. E. Ew jî îro du meh dixebitin te re? E. Ê îsal çend sal ev kar hûn dikin? Wele hema vayî 23 sal em zewicîne em karê nav erda dikin. 23 sal? Wele. Maşallah emreke ya. Wele emr. Mesela di em vêjin dewletê de ê 23 sal wan dixebitin jêr divêjin ya emeklî yanî teqawît dibin. Êwe teqawîtbûn jî tune ne? Teqawît tune, sîgorta tune, tiştek jî tune. Çi heye? Ê baş e zêde em te nesekinînin dibi ku serkarê we çawişê we bi zêde te ew sekinan. Ji ber me gotin motin lê ez bar serkarê deng bera nerê serkarê we çawa ye? Baş e. Nava wî baş e. E wele baş e çok şikir wele baş e Quran. Tadil we nakin? Na wele çok şikir. Ma em jî tadil ev bikin nabe. Nabe nabe. Na wele. Ew jî merv e ya na? Wele gundiyê me ye ew jî dostê me ye e cîranê me ye. Yanî jê razî ne hûn jî? E wele em jê razî ne Xwedê jê razî be. Dengê me nare ha em jê nabêjin. Dengê me herê jî ma em jê natirsin. Yanî wa jê razî niya û hele ka merheba ji te re. Ha birê te ye? Loma te pesnî wî dida. Ma birê wî xwe ew li virê me ji me jê dipirsî ne wê rebenê ma. Me nizanî me zanî ba. 16 salê me em derin welatan nav Tirka. Erê. Û misafir vî şew bazana dikim. Ya hal e. Ha? Ka Erdogan çi dime? Ca dibêm çi? Hew. Tu deri ku mesela tu deri xerîbiyê? Bêlîcik, bêlîcikê na binê sera. He, hûn sera dikin? He, hew mîsal neçûne. Welle. Erê. Ê de baş e zêde. Hadi xwe rehetiyê bide we. Belê, belê qewet bê. Hadi welle. Kar ana xwe taw hûn eşêvê dikin hûn çi hev didin navê wan çi yê? Em wanê giya miya ke radikin. Ew giha tu navê wan zanê? E koksor, bacanok macanok wan em dê leplepok wan hiç miga nadibêjin. Leplepok. Mesela dikarê rê me bide leplepok kîjan ê, bacanok kîjan ê em dixwazin. Mesela ev çi ye? Ew ya pembo ye. Ew ha ya pembo ya pembo ye. Kîjan ka kîja giha? Mesela gurnîk evana gurnîk vanê mezin. Ev ya gurnîk e. Ev çi ye? Ev jî gurnîk e. Ev ya gurnîk vanê mezin e. Atê were mezin dibe. Me re ranek were mezin dibe. He were. Rakirinê. Ê dinê çi bû navê wan? Bacanok wanê li wê re ev ya çîk e. Veya pirpare. Veya pirpare. Ha ala ka pirpare bisekin. Hûn veya erê hûn veya û ji xwe re hev nadin navin malê. Ê wela ê jê hez dike dibin dixwin. Tu zanî veya li bajar kîlo çi yê? Ê wela nizanim em ji bajar. Komek pere ye ha. Ê wela nizanim bêra kes nav di malê dixwe dixwin yan ay naxwin. Navê wê çi ye ez ew bivêjim. Pirpar na na tişkî di bivêjim. Mesela xwe te ev pirpar hûn hev din hûn têxin Tirkiyê xwe bivin. Serkarê we navê çi hûn hev didin ne werê? No kes navê deyne xwe nak dibê ji xwe re bivi yanî. Ev îro çend wate dixebite? Li vay serê me nêzî mehkeyê ye. Mehkeyê ye. Belê. Belê çawa ye rewş çawa ye? Wele xweş e baş e dava ortam xweş û îş ber çavê mere nexuyayî. Xweta ki derdora merê hevalê merê mervê merê be merê nizane çawa wext derine werê. Erê. Xweşiya wê ew e tu dibê. Ew wele xweşiya wê ye. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Serkar got pir tehde dikî yaw. Na wele. Wer dibêjin. Na. Tehde tehde li me nakim. Tehde lê dikim tehde li me nakim. Wele. Ê ma hevalê te yê ma kes navê mastê min tirşê. Erê werre. Erê werre. Îca çawa derê? Wele tehde yê. Zor e. Karê me wew halê me dibînî çawa yê. Yanî him hevalê te serkar e lê tu jî vir wek xebatkar tu dixebitî. Erê ez ji xwe dixebitim. Belê. Îsal çend sal xwe kê hûn ev kar dikin? Wele va îsal 20 sal heye ma. 20 sal bûye ev. E, em dikin. Ji dervî wê mesela ev kar qediya hûn çi kar dikin? Em tişkî nakin. Hûn betal li malê ne? Betal in, em betal in. Ê çend meh dewam dikin? Me pirs kiribû dem ji pirs kirin. Vay du mehê me em dişoxilin. Çend mehê dê dewam ke? Ê mima sê meh heye. Sê meh heye. Erê sê mehê dişoxilin. Di nav vî pimpiyî de ê herî zehmet tehdê li we dike çi ye? Eşêvê de mesela. Eşêv ev gurmûka ye tehdê li me dike. Gurmik tehdê li we dike? Erê. Ji ber ranabe çawa? Ranabe sert e nikar rakin. Hişk e? E. Ê mesela gelek derman li nav erd dixin. Dermanê vana tune yê mesela derman bikuje? Nakuje derman. Nakuje vana dermanê wê nedîtine? Na.